Li Duhokê pêşangeheka tirî û hingivînê hate vekirin û tê de cotyarên sinorê parêzgeha Duhokê berhemên xwe yên xumalî berçav kirin. Duhok ku ya berniya sedsalka fêqî ya Iraqê, axa wê û seqayê wê yê guncaye bo berhemînana gelek corên çandinê û bi taybet jî fêqî û berhemê giyanewerî. Bi sporekê çandinê jî giringiya van cure pêşangehan diyar diket. Merem jî ew e ku em bi rêka va pêşangeha ke yekî ji rêkê şîretkariya çandinê ye, em gile û gazindê cotyara berçav bikin bo layenên peywendîdar, her wisa bite dergehek bo cotyarên me ku bazirganî bête vekirin yeke kompanî û market û ew girêbesta gel xidanên vî berhemî bikin. Xalo siyê jî ji hemiya giringtir îhtîmala xelkê bawer naketin ku ev cûrê Tirya bên ku em dibînin hatiye berçavkirin ev li parêzgeha Duhokê bîtin. Li Duhokê 86 corên tirî têne berhemînan. Ji sercemê 121 corên tirî ku li Herêma Kurdistanê hene. Hindek ji van tuxman dikevin da li Kurdistanê hebûn û hindekên dî jî li van salên dûmahiyê ji jêriya Iraqê û welatên biyanî hatine Herêma Kurdistanê. Li Kurdistanê 121 tuxmên tirî têne destnîşankirin, ji wan 86 tuxm Besê li parêzgeha Dûkê û hemî ji wan tiriyan hevêt ku berhem bala û têne xwarin çi bo xwarinê bîtin çi bo pîşesaziyê bîtin. Bes cihê daxê ye ku pîşesazî me nîne ya bara pêtir tiriyê me yan bîte mêwî yan jî tête bo ku bijîn ser mêzê bête xwarinê. Mêşa Hingvînî jî li gelek deverên çiyayî yên parêzgeha Duhokê dijît û li van salên dûmahiyê cotyaran giringî bi xudankirina mêşan daye û berhemê hingvînî bi şêweyekê berçav zêde bûye. Lê ji egerê topbarankirina firokên Tirkî û sotina aqaran gelek ziyan gihiştiye mêşên wan. Mêşên me yê devera Berêgarê, Berêgarê jî ki têtenyasiyên menteqa ku çiyayî ye bes ya kuştûkalî û heywanî û ewan û mêşa yanî gelek menteqa ku nace bû tiştê tûsa. Bes wextê em çîne wara em ji firokê Tirkiya daîmen yê tên û çin menteqa me tête bombebarankirin ew toz û dûkê li ser mêşên me de tête xwarê û tesîr digihîte mêşên me û aqort sozîtin. Me sê cûrê tengvîniyê teyîn dûve çila ye yê navekî heye yê qurma û ewan em difiroşîm seda yê dijî 50 em difiroşîm. Kertê çandinê ku binyatê aborekê pêze bo her welatekî, Kurdistanê bo mawê çendîn salan hatibû piştguhxistin. Lê li serdemê Ebdustar Mecîdî wezîrê berê yê çandinê vî kertî pêşkeftineka baş bi xwe ve dît û dubare cotyar çûne nav zevî û rezên xwe. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.